Bultena Kurdî ji Uriyet News êvar baş temaşevan hêje û dest pê kete ser nûçe. Li Til Temir YPG çend gundan azad dikin û li herêma Til Hemîsê pevçûnên dijwar di navbera çeteyên DAIŞ'ê û şervanên YPG'ê de. Li Rojavayê Kobanê DAIŞ li bajarokê Şêxler navend û malên welatiyan diteqîne û grûpa çaremîn a pêşmergeyan diçe Kobanê. Li navçeya Xazir li nêzî Kerkûkê firokeyên şer çekdarên DAIŞ'ê bombebaran kirin û qedexeya pkk dikeve rojeva civîna parlamentoya Almanyayê. Şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG karin çend gundên Til Temirê ji destê çeteyên DAIŞ'ê ên radîkal derxînin û texin wê destê jî bikin bin kontrola xwe. Li gorî ku hatiye ragihandin ku niha şervanên YPG gundên Til Şamîranê, Til Hirmiz û Til Nasir jî ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxînin û bi temamî jî bixin bin kontrola xwe. Dema derbasbûna çekdarên DAIŞ'ê bo Til Hirmizê û Til Şamîranê, çekdaran 90 welatiyên Aşûrî revandin. Li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan lê çekdarên Aşûrî diyar kirin ku DAIŞ'ê 150 welatiyên Aşûrî revandin. Piştî êrîşên çekdarên DAIŞ'ê li ser devera Til Temirê û kontrolkirina 11 gundên Aşûriyan li ser qeraxa Çemê Xabûrê, derdora 700 malbatên Aşûrî ji wan gundan reviyan û koçberî bajarê Hesekê bûn û xwe li dêrên bajêr girtin û piraniya koçberan ku ji wan gundan reviyane zarok û kal û pîr in. Gundiyên koçber dibêjin ku piştî êrîşa DAIŞ'ê şer û pevçûn dest pê kiribûn û ew ketin navbera qadên şer de. Piraniya koçberan di nav dêrên xiristiyaniyan de hatine bicîhkirin, li xelkên bajarê Hesekê jî bi hemû pêkhateyên xwe alîkarî ji bo wan pêşkêş kirin û hemxwariya xwe li gel wan nîşan dan. Li gundên Helkanê, Neîm El Heyal, Hêldanê, Hesweya Biçûk ên herêma Til Hemîsê di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de pevçûnên derwar qewimîn. Di pevçûnan de gundê Neîm El Heyal hate rizgarkirin û 42 çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Li gorî agahiyan ku nûçegîhanê me ji herêma şer avêtine, şeva din li gundên Helkanê, Neîm El Heyal, Hêldanê, Hesweya Biçûk ên herêma Til Hemîsê di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de pevçûnên dijwar qewimîn. Di pevçûnan de ku heta serê sibehê dom kiribûn, gundên Ne'm El Xeyal ji çeteyên hate rizgarkirin. Di heman pevçûnan de çeteyên DAIŞ'ê li gundên Ne'm xwestin ku li hemberî rêbenda YPG êrîşa xwekujî pêk bînin, lê şervanan ew operasyon têk birîn. Koşkê Spî ya Amerîka êrîşên çeteyên DAIŞ'ê li dijî Aşûriyan ên Til Temirê şermezar kir. Di çarçoveya helwestên li dijî kiryarên hovane yên çeteyên DAIŞ'ê de, Koşka Spî ya Amerîkî bi daxuyaniyekê êrîşên çeteyan li dijî welatiyên Aşûrî ên gundên derdora bajarokê Til Temirê û revandina welatiyên sivîl ku piraniya wan zarok û jin in şermezar kir. Belê temaşevan hêja bo komkirina agahiyên dawî derbarê şer û pevçûn li Til Temir û Til Hemîsê aniha nûçegîhanê me li gundewarê Til Temirê Ciwan li Kurdî li gel me ye. Ciwan berî ku em berê xwe bidin Til Hemîsê li Til Temirê çi diqewime niha? Belê Ebdo ji xwe şer hîn berdewam e. Ev şerê ku ji berî sê rojan dest pê kir di navbera hêzên YPG û hêzê hêzên rêxistina Dewleta Îslamî, DAIŞ, Piştî ku ev hêz rêxistin derbasî hin gunda bûn, şer hîn berdewam e. Ji aliyê xwe dê YPG gelek piştgirî û wek ku dibêjin tezîzatî eskerî û hejmarek pir ji leşgerên xwe bi balî Til Temirê de bir. Ji aliyekî din jî Ebdo ji xwe firokeyên navdewletî ji xwe niha li ser ezmanê Til Temirê ne û gundewarê wê û ji xwe gelek gund jî armanc kirin û topbaran kirin lê bi taybet ew gundê Hesîniyê ew jî û gundê Xêbîş ev gelek zîhan giyand wan û topbaran kirin di van firokeyan ji ber hejmara DAIŞ wek ku dibêjin navenda. Rêxistina DAIŞ û leşgerên wê ji vî ji van gunda bûn piştî ku dest danîn ser û ji aliyekî din jî ew li gorî agahiyên gihan me Ebdo ew ji sê gunda vekişiyan gundê Til Şamîranê û gundê Êgog Til Goran tê naskirin û gundê Til Cizîrê jî bi rastî ji xwe Yekîneyên Parastina Gel û hêzên Suryanî Ebdo dibên em nikarin nêzîkî van gunda bibin piştî ku vekeşiyan lê ew dibêjin tirsin ku ew teqîn li wê dekê hebin elgam yanî mufexex li wê dekê hebin ew ji bo wilo naxwazin gelkî nêzîk bibin. Şer li gor giha me jî berî niha hêzên YPG dest danîn ser 12 mezreeyên Aşûriya yê ku rêxistinê dest danîbû ser. Li gor agahiyan jî Ebdo ji xwe dibê gelek ziyan gîhaşte rêxistina Dewleta Îslamî ji aliyê xwe de YPG jî û ji aliyê firokeyên navdewletî ku ji vê sibê de ji ser ezmanê Til Temirê neçûne û ji xwe hat belavkirin ku ku rêxistina Dewleta Îslamî dixwaze dan û stendinê tefawudê li ser van kesên êsîr li cem xwe bike ta ku firokeyên navdewletî bisekinin lê li gor em dibînin û li gor ji doh de firoke nesekinîn Belê Ciwan dixwazim tu hinkî li ser vê xalê jî ji me re ronî bikî Ciwan li ser mesela topbarana firokeyên hevgirtina navnetewî gelo heta çi radeyê ewna jî bargehên DAIŞ'ê li wan deveran topbaran dikin? Belê Ebdo ji xwe wek niha min ji te re got li her sî gundên wek ku dibêjin yê ku gi navenda ku rêxistina DAIŞ'ê tê de xurt e firokeyên navdewletî û bi ji xwe bi alîkariyan li gorî gi teqîn çêdibin û bombebaran li ser van navendên DAIŞ'ê dibe û li ser seytereyên wan tê xuyakirin ku de yanî tensîqek hevrêzkirinek di navbera Yekîneyên Parastina Gel û di navbera van firokeyan de heye. Ji ber li li gorî teqînan, li gorî armancên van firokeyan ew navendên sereke ne, yanî wek dibêjin cihê komkirina rêxistina DAIŞ'ê û leşkerên wê li wê dekê ew tê topbarankirin û ev sedemek pir baş û pir mezin lîst ku rêxistina Dewleta Îslamî bi paş de vegere Ebdo. Belê ciwan ez dixwazim em berê xwe bidin Til Hemîsê li wê derê çi agahî li ba te hene tê ragihandin ku çeteyên DAIŞ'ê ji sê aliyan ve têne topbarandin ji aliyekî firokeyên hevgirtina navnetewî, ji aliyekî hêzên pêşmerge, ji aliyê Şengalê ve wan topbaran dike û ji aliyekî ve jî şervanên YPG'ê jî wan êrîş dikin. Çi agahî li ba te hene li Til Hemîsê? Bere Ebdo ji xwe ev şerê gil Til Temirê çêbû ev jî ji bo gibarê li ser li ser xwe li Til Hemîsê tivik bike ji xwe hêzên YPG'ê bi gelekî bi pêş de çûne bêhtirî 25 gundan û vê vê jî sê gund dest danîn ser û rêzgar kirin ji hêzên rêxistina Dewleta Îslamî ji xwe yanî li gor gibela bû jî ku gelek yanî koçberî li wê dekê çêbûye lê wêneyên ku bela bûn kesên sivîl li malê xwe bûn tevî ku YPG ketî wê dekê ji xwe ji aliyê pêşmerge de jî ji aliyê Şingalê de medfeiya pêşmerge ev tax û seyterên û navendê rêxistina Dewleta Îslamî li gundewarê Til Hemîsê bombebaran dike ji aliyê xwe de ew jî û hêzên YPG pir xurt û pir pêş de çûne li wê dekê li gor yanî agahiyek gîha min jî Ebdo li gundê Til Hemîsê bi xwe li wê dekê li bajarokê Til Hemîsê hêzên rêxistina Dewleta Îslamî sivîlan dike wek direkî wek wan dide pêş ji xwe re ta ku gikaribe parastina xwe bike û ta ku wek ku bihêle bela bibe ku hêzên YPG komkujiya li wir çêdikin lê li gorî agahiyên ji wê dekê gihan me ku rêxistina Dewleta Îslamî kesên sivîl dide pêş ta ku bibin têkevin yanî wek ku dibêjin xutût el muwacehe el mubaşera Ta ku yanî karibin parastina xwe bikin û bihêlin hêzên YPG gelekî bi pêş de nerin lê tevî wilo jî ji xwe hêzên YPG baş bi pêş de çûne û yanî baş tewafuqek heye wek ku dibêjin di nabêna her du eniyên şer de ya Til Hemîsê û ya Til. Til Temirê de. Belê ciwan dixwazim li vê derê tiştekî din jî ji te nas bikim te behsa kesên sivîl kir gelo rewşa û koçberê hana ku ji Til Temirê û derdorê wê diçin deverên din rewşa wan çawa ye veguhastina wan ji bo Til Temirê darin berve Hesekê ve darin ewna çawa rewşa wan derbas dibe? Belê Ebdo ew bi xwe belav bû berî niha got 10 kesên aşûrî yên êsîr jiyana xwe ji dest dan, ew jî sedema gog li gorî belav bû li ser malperên nêzîkî vê rêxistinê gog ew sedema topbarana firokeyên navdewletî lê ev agahî ne rast e yanî rêxistin bi xwe rêxistina DAIŞ'ê dixwest danûstendinê li ser wan bike. Lê 150 esîr heta niha bi nav li cem wan in, li gor hatin wesiqandin, di nav wan de 70 jin, pîrek û di nav wan de kesên bi emr mezin, zarok jî ji xwe di nav wan de hene û ew birine balî Şedadê di cihê ku herî eman Belê, nûçegihanê me ji gundewarê Til Temirê, Ciwan li Kurdî gelek spas bo va agahiyan. Biryar e siba înî grûpa çaremîn a Pêşmergeyên Kurdistanê berê xwe bide bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê da ku cihê wê grûpê ku bêhtirî mehekê ya li wî bajarî ye bigire. Çavkaniyekî ji Wezareta Pêşmergeyan ragihand ku biryara siba 27 yê diyan grûpa çaremîn a Pêşmergeyên Kurdistanê berê xwe bide bajarê Kobanê da ku cihê wê hêzê li wê derê bigire. Roja 26 yê Çeleya borî jî bajarê Kobanê destê çekdarên DAIŞ'ê hate azadkirin û ji wê demê ve jî gundên derdora Kobanê yek bi yek têne azadkirin. Çûna Pêşmergeyên Kurdistanê bo Kobanê piştî rêkeftina Amerîka, Tirkiye û Herêma Kurdistanê hat. Ew pêşmerge jî di riya Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanê dibin. Li gorî rêkeftinê jî ku hêza pêşmergen ya ku here Kobanê ji 150 kesî pêk tê û her mehekê dê bi hêzeke nû bi heman hejmarê were veguhestin. Çeteyên DAIŞ'ê navenda çand û hunerê ya bajarokê Şêxler sê malên welatiyan û dibistanek teqandin. Li gorî agahiyên ku çavkaniyekî herêmî yên ji bajarokê Şêxlerê Jîrîn ê ku li Rojavayê Kobanî hatine wergirtin, çeteyên DAIŞ'ê şeva din li navenda çand û hunerê sê mal û dibistanek li bajarok teqandin. Lê derbarî encamê de tu agahiyên zelaltir nehatin bidestxistin û nehatin zanîn ku çima çeteyan ev navend û malê welatiyan diteqîne. Şer û pevçûn hîn berdewam in li gundewarê Kobanê ji sê aliyan ve. Hêzên Burkan el Furat hewl didin ku çekdarên Dewleta Îslamî ji gundewarê Kobanê derxînin. Kemîreya Orient News serdana eniya pêş li rojhilatî başûr kir û rewşa şer û pevçûnan şopand. Nahnu bi cebhe şerqiye cenûbiye neb'ed an Kobanê. Em anha li berên şer ên rojhilatê başûr in, nêzîkî kargeha Lavarc a li Xirab'eşkê, dûr ji Kobaniyê 50 kîlometr. Armanc ji vê rizgarkirina Eyn Îsa û Girê Spî û gundewarên Reqayê bi giştî ji destê DAIŞ'ê. Dezgeha Lavarc ya Fransî ya ku sermiyanê wê bêhtirî 680 milyon dolar e, hatiye dorpêçkirin ji aliyê hêzên Burkan el Furat, lê ew hewl didin ku ziyan negihê ji bo di pêşerojê de bi kar bînin, lê roj bi roj ziyaneke mezin digihê çekdarên Dewleta Îslamî. عم نستعمل كل الأساليب من عمليات نوعية. Em gelek şêweyên cûr bi cûr di operasyonan de bi kar tînin. Geh em êrîş dikin û geh em li paş vedigerin. Têkçûnê DAIŞ'ê pir in. Me gelek çek û cebilxane bi dest xistine û gelek kuştiyên DAIŞ'ê di van rojê dawî de hene. Li vê eniyê ev bo bêhtirî 12 rojan tu pêşketinî li ber çav tune ye û çekên tên bi kar anîn ew çekên ji cûreyên sivik in lê dimîne vîna şervanan bihêztir e ji çekên giran yên Dewleta Îslamî. الدعم قليل الطيارة ما عم تغطي بشكل كامل على جميع مناطق. Sedema em li pêş nakevin alîkariyên leşgerî kêm in û firokeyên hevgirtina navdewletî lêdana xwe ne wek berê ye. Me lîwayê şoreşgerên Reqayê ziyanek mezin gihand DAIŞ ta ku 50 kîlometr ji Kobanê dûr ketin. Rêkberiya Sûriyê ti alîkarî negihand me çekê me ji cem me ne an jî çekê ku ji çekdarên DAIŞ kontrol kirîne. Hêjayê gotinê ye ku şer û pevçûn hîn li Rojavayê Kobanê berdewam in li gundê Te'lik, li eniya Başûr, hêzên Kurdî û Burkan el Furat. Gundê Ce'dê û Qibê xistin bin kontrola xwe, ji aliyê xwe ve çekdarên Îslamî gundê Girik li ser riya Heleb-Hesekê careke din kontrol kirin. Di heman demê de li rojhilatî Kobanê hêzên Pêşmerge gundê Cirin û Silîbiqiran topbaran dikin bi çekên giran. Welat Bekir, Orient News, Kobanê. Piştî rojekê ji civîna Emaneta Giştî ya ku ENKS tê de navên endamên xwe bo her du komîteyên rêveberiyê destnîşan kir. Duh li Qamişlo her du komîte dest bi karê xwe kirin. Derbarê van civîna nûçegihanê me Cano Şakir ev rapor ji me re amade kir, em bi hev re temaşe bikin. Dewleta niha nav lê bûye teşîrê. Paşî rojekê ji civîna Emaneta Giştî a ku tê de ENKS'ê navê endamê xwe destnîşan kirin ji bo her du komîtên lêvegera siyasî, doh yekser li nivîsgeha Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, Komîta Leşkerî civîna xwe li dar xist, her wiha li nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê Komîta Girêdayî bi Karûbarê Rêveberiyê civîna xwe li dar xist. Me tê di karê xwe tenzîm kir em ê çawa kar bikin wek dibêje xarîta terîq me ji karê xwe re danî. Xarîta terîq jî ew e em ê hemû wesaiqê vê rêvebiriyê deynin ber çav. Ji eqda îctîmaî tu dest pê bike heta hemû qewanîn û biryarê vê rêvebiriyê derxistin. Nerîna encûman tê di bidin. Û paşî ku komîta girêdayî bi karûbarê rêveberiyê civîna xwe dest pê kir, komîta leşkerî hinekî dereng ma ji ber sedema ku endamê Tevdem û ENKS'ê li hev nekirin ser beşdariya kesên bispor ji aliyê ENKS'ê ve wek şêwermend, lê dawî ev yek nebû kelem da ku civîn bi rê ve neçe. Tenê me nerîn veguhestin. Gelek cudayî di nerîna tune bûn di komîtiyê de bi rastî jî civat bi rengekî erênî derbas bû. Yanî nerîn nêzîkî hev bûn. Ji alîkî de meselen wek nimûne ê tevdemê digotin em ê çawa hêzek yek çêkin. Ê me me digot hêzek hevbeş di qonaxa yekemîn de piştre em karin derbas bin îca em ê çawa van hêza bikin yek. Mufacea bû. Di ku hevalên hatin ji aliyê ENKS'ê ne di lêvegera siyasî de ne. Hurmeta me ji wa kesa re wek şexsiyet. Lê evaya ne biryara lêvegerê bû. Ji ber vê yekê jî em tev lê nebûn çend deqê ewil. Ê me nerîna me li ser ewil. Dibe got dehê îstîşariya ê pispor bîne. Lê wê ne endam wê ne cihê biryarê bin wek endamê lêvegera siyasî. Tiştê balkêş di va her du civînan de gotin û nerê Partiya Pêşverû di va her du komîtan de nebûn û dibe ku ev yek divegere nerîneke taybet bi vê partiya sereke di ENKS'ê de. Kesekî ji rêveberiyê di vê di van komîta tune yî. Baweriya me ew bû diva bi me em bi Meclisa Teşrî'î re, bi rêveberiyê re vê nîqaşê bikin. Her wiha jî hêza leşkerî a ku encûmen dixwaze ava bike û berevaniya heremê kurdî bike, ew jî divabe bi qiyada YPG re em wêna bikin. Ji ber wê yekê jî em neketin van komîta de. Tê zanîn ku komîta girêdayî bi karûbarê rêveberiyê di 28 ê vê mehê de wê civîna xwe li dar bixe. Her wiha komîta leşkerî di yekê meha Adarê de û beriya rojekê ji civîna lêvegera siyasî civîna xwe yî duyemîn li dar bixe. Cano Şakir Orient News, Qamişlo. Li gorî nûçeyeke malpera Kurd Pa ya Kurdî îro 25 Didyan 2015 Çarşemê li bajarê Karmenşah ya Rojhilatê Kurdistanê li Qada Azadî a bajarê Kirmanşah du welatiyên Kurd bi bihaneya fehşê û filiman ji aliyê desthilatdariya rejîma Komkara Îslamî ya Îranî ve hatine bidarvekirin. Ji berî niha jî bi dehan caran Komkara Îslamî Îranê bi hincetên weke bazirgarîkirina madeyên hişbir û dijminatiya yazdan û fehşe hatibûn bidarvekirin. Hêjayê gotinê ye ku li gorî raporên beriya niha jî a Human Rights Watch di sala 2014 de derdora 200 kes ji aliya Komkara Îslamiya Îranê ve hatine bidarvekirin. Li eniya Xazir dema çekdarên DAIŞ'ê xendeqek dikolandin firokeyên şer ên hêzên hevpeymanê ew bombebaran kirin û zirareke zêde gihandin wan. Derbarê mijarê de fermandarê pêşmergeyan ên Zêrevanî General Raûf Mihemed agahî dan çapemeniyê û got ku şeva din saet neh. Firokeyên şer ên hêzên hevpeymanê li navçeya Werdik a Eniya Xazir çekdarên DAIŞ'ê bombebaran kirin. Li gorî General Reûf, di wê bombebarakirinê de çend otombêlên DAIŞ'ê hatin têkşikandin û hejmarek çekdar jî hatin kuştin. Lê belê heta niha hejmara rast nehatiye diyarkirin. Roja Şemiyê 28 Didiyan li avahiya Zanîngeha bajarê Ortêça li Holanda konferansek bi asta bilind e li ser Kurdistanê wê bê sazkirin. Konferans ji aliyê Zanîngeha Ortêş de hatiye amadekirin û ji Kurdistanî, Ewropî, siyasetmedar, rewşenpîr, akadîmî û rojnamevan hatin vexwendin. Ji Kurdistanê wê berpirsê peywendiyên derve yê Partiya Demokratî Kurdistan, pdk, Hêmin Hewremanî beşdarî bike. Tê gotin ku ew Hewremanî raporekê tê li ser rewşa dawî û pahîştên Başûrê Kurdistanê û bi taybet jî şerê dijî terorîstan pêşkêş bike. Li ser daxwaza Partiya Çep a Almanya Die Linke Parlamentoya Almanî civînekê li dar dixe ji bo gotûbêjan li ser navê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk di lîsteya reş a wî welatî de. Biryara îro pêncşeme demjimêr pêncê êvarê bi dema Ewropa li ser daxwaza Koma Partiya Çep a Almanya Die Linke Parlamentoya Almanya dê civîneke taybet li ser qedexeya Partiya Karkerên Kurdistanê pkk civîneke taybet li dar bixe. Wê civînê de şêwermendê Almanya Angela Merkel û gelek berpirsên fermî û hizbî û serokên fraksiyona Platform an Parlamentoya Ewropî beşdar bibin. Li ser navên Kurdan şandeyeke beşdar dibe ku ji sê kesan pêk tê û ew jî di civînê de dê cihê xwe bigirin. Ew kes jî ji rêvebirên Navendên Civaka Demokratîk ya Kurdan li Almanya nav demen. Li ser qedexeya 22 salan gotûbêj bikin û nêrînên xwe bînin ziman. Hêjayê gotinê ku 26 yanzan sala 1993 bû cara yekemîn Parlamentoya Almanya Federal biryar derxist tê de pkk xist nav lîsteya reş de. Ji bo wê jî bi sedan kar û çalakî û berhem ji aliyê rêxistinên kurdî û alemanî ve hatin sazdan da ku navên kurdî ji lîsteye derxînin ku kurd ne ji hêjeya wê yekê ne û navê wê bixin lîsteya reş de. Belê temaşevanên hêja bo rawestandinê li ser vê mijarê aniha ji Berlînê li nêzîkî Parlamentoya Almanya rojnamevan Armanc Egît bi li gel me ye. Kek Armanc tu bi xêr hatî vê bultenê gelo tu jî li nêzî cihê bûyerî çi agahiyên dawî di derbarî civîna Parlamentoya Almanya derbarî qedexekirina pkk ji lîsteya reş de? Belê silav, ez niha li ber derê Parlamentoya Almanyayê me, Almanya Federal, ku hejmareke zêde ya Kurd û Alman li ser daxwaza Grûpa Çep, Parta Çep a Alman li vir kom bûne û protesto dikin û çendîn peyv hatine xwendin. Ji wan e jî sê endamê Parlamentoya Almanya yên Partiya Çep û hewesa Serokê Nav-Demê Berêz Yüksel Koç. Belê piştî demekê din wê civîn dest pê biketin. Demjimêr pênc bi goreyê dema Ewropayê. Wê çend xalên wan çend madeyên din were nîqaşkirin heya ku bigihe derdora saet şeşa. Ev nîqaşe jî li ser wekî we gotî ser daxwaza Partiya Çep a Alman a bû. Belê û beriya demekê jî 3500 rewşenbîrên Elman, profesor, mamostayên zanîngehan îmza kum kiribûn. Ew îmzaya jî dane parlamentê û ev rû behsa wê jî bê kirin. Hewasa beriya mehekê di nava wan de 40 rêxistî, partî ji Rojhelat, Rojava, Bakur, Başûrê Kurdistanê nava wan de Partiya Demokratîk Kurdistan û Yekîtiya Niştimanî Kurdistan nûnerên wan ên Elmanyayê tê de nameyek nivîsandibû arasteyê Serokwezîrê Elmanya, Rawêjkara Elmanya Doktor Angela Merkel kiribû ji bo ku navê Partiya Karkerên Kurdistanê, pkk, di nava lîsta qedexe yan lîsta reş a ku sala 93 ketibû tê de bê derxistin. Lê belê beriya du heftiya Wezîrê Hundirê Elmanya ji Partiya CDU, Thomas de Maizière bi zelalî gotibû ku pir zehmet e pkk ji lîsta terorê were derxistin ji ber ku siyaseta di navbera Elmanya û Tirkiyê wê rê nade ku pkk di nava lîstê were der. Belê kek Armanca dixwazim li vê derê tiştekî ji te nas bikim giraniya vê partiyê, Partiya Çep a Elmanya di hundir perlemanê de çi ye? Partiya Çepa Alman sala 92 de we hejmareke zêde xistiye di nava parlemanê û vê carê jî hejmareke zêdetir xistiye. Di nava wê de jî endamê parlamentê Kurd jî hene. Girîngiya wê heye. Em şîn bijîn partiya sêyê ye, xwediya hêza sêyê ye li Elmanya, taybet jî li herêma Nordrhein-Westfalenê, bakurê Avaraynê, ku partiyeke zor bihêz e. Lê ew bi xwe jî du grûp in, grûpa rojhilat û rojavayê Elmanya heye. Lê grûpa em bêjin ya rojava ya rojhilat em bêjin piraniya wê nêzîkî hêza Partiya Karkerê Kurdistanê ne û nêzîkî rewşa Kurdistanê ne, nêzîkî tevger û doza gelê Kurd in. Ev partî her tem berevaniyê ji mafên gelan dike, mafên gelê bindest û ji wan jî gelê Kurd bi salan e yan jî em jî bêjin derdora 20 sala ye ev ê partiyê karekî pir mezin ji bo revenda Kurd ku nêzîkî yek milyon Kurd li Elmanya dijîn. Belê hêza wê jî heye li Elmanya lê di hikûmetê de vê carê ji ber ku hikûmet ji layê CDU, CSU gel Partiya Sosyal Demokrat hikûmet hatibû pêkanîn di lînkê Partiya Çep neketibû hikûmetê lê di parlemanê de hêza wê heye. Belê. Belê kek Armanc xuya ye ku vê carê Parlamentoya Almanya bi awayekî pir pêle bilind civînekê li dar dixîne derbarî vê yekê. Gelo piştevaniya Kurdistaniyê jî li vê yekê jî heye? Çi ji Başûr, çi ji Rojhilat û çi ji Bakur? Belê. Ez dixwazim wê jî bêjim ev civîna sêye vê dema dawiyê de li ser Kurda tê kirin. Taybet jî piştî rewşa Kobanê û Şingalê çend civîn çêkirin. Civîna din ya pêşîn bijîn yekî meha niha bû sala 2014 ku li ser biryardana yan nîqaşkirin li ser hindê ka aya çek bên şandin bo Kurdistanê yan ne. Ew bû biryar hate dan û ku ji lay partiya desthilatdar ya CDU û SPD û parlemanê biryar ser da. Wekî di ser Şingalê Kobanê jî û şandina alîkariyan berdewama alîkariyan bo Kurdistanê û bo penaberan û ev civîna îro jî ku piştî dem jimêrek yan demjimêra nû ve bê bê bestin zor girîng e. Ez dixwazim vê jî bêjim ku partiya Keskan partiya Grûnê ya Elmanî ku ew jî hêzeke baş e li vî welatî ew jî piştevaniya vê prosesê dikin û piştevaniya karnameya Partiya Çepên Elmanya dike. Kek Armanca dixwazim pirsa xwe yê dawî ji te bikim. Ev bû demeke Elmanya tim diradigihîne ku ew dev ji Kurdan bernade. Berî demekê jî çi piştevaniyên siyasî û çi piştevaniyên leşgerî jî ji bo Herêma Kurdistanê şandin Başûrê Kurdistanê û niha jî dixwaze pkk ji lîsteya reş derxîne ango bes gengeşe bike. Li gorî şopandina te ev nîşana çi ye? Almanya dixwaze rûpeleke nû bi Kurdan re veke? Belê helbet ez dixwazim vê jî bêjim civîna îro civînekî erenî ye ji bo Kurda. Girîng e ku Kurd bikevin rojava Almanya. Lê biryar nahê dan ku pkk were derxistin. Ev jî ya garantî ye. Ev girîngeyeke zor û mezin e bo Kurda. Taybet jî rola Başûrê Kurdistanê û taybet jî cenabê Berêz Mesûd Barzanî ku rolekî zor karîger û baş lêstiye û taybet jî hêza pêşmege ku berevaniyê dike li cîhatê hemû dinyayê şerê terorê dike. Teror jî metirsiyeke li ser hemû cîhanê taybet jî Elmanya û Ewropa. Elmanya jî yek ji wan welatê di hêza di Yeketiya Ewropî ya 28 welatî de ser wê jî metirsiyeke ji bona wê pir nêzîkê Kurda dibin. Wesa tê xuyakirin ku vê sedsalê de piştî Sykes Picot wê nexşerêyek yan jî wê gotinek di nava nexşeya Rojhilata Naverast bê kirin. Kurd jî cihê girîngê ne û ez bawer dikim ji bona wê jî girîngê didene. Dixwazim vê jî dawiyê vê jî bêjim ke kêja 15 û 10 2012 em ketibûn Parlemana Almanya wê wê carê jî 54 hezar îmza hatibûn komkirin ji layê yek komê ya nav demê ve. Ev 54 hezar îmza hatin pêşkêşkirin bo parlemanê. Parlemanê jî rojek vekir ji bo danûstandinkirin li ser daxwazên Kurda. Kurda 12 xal daxwaz kiribûn. Yek ji wan xala li ser qedexeya li ser Partiya Karkerên Kurdistanê bû, wî çaxê jî hatibû redkirin. Belê. Belê, rojnamevan Armanc Egîd ji Berlînê gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanên hêja bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Li Tirkiye li bajarê Eyntabê li darxistina pêşengeha karê destan yên jinên Sûrî. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام. من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Til Temir YPG çend gundan azad dikin û li herêma Til Hemîsê pevçûnên dijwar di navbera DAIŞ'ê û şervanên YPG'ê de. Li Rojavayê Kobanê DAIŞ'ê li bajarokê Şêxler navend û malên welatiyan diteqîne û grûpa çaremîn a pêşmergeyan diçe Kobanê. Li navçeyan Xazir li nêzî Kerkûkê firokeyên şer çekdarên DAIŞ'ê bombebaran kirin û qedexeya pkk dikeve rojeva civîna Parlamentoya Almanyayê. Dubare silav. Derbarî rewşa meydanî li Sûriyê me ev rapor ji ber amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Li Şamê çalakvanan ragihandin ku bombeyek li nêzî rêbendeke hêzên rejîmê ya di navbera meydana El Meyesat û Dewar Terbiyê de hate teqandin û di encamê de gelek ziyanên canî gihan hêzên rejîmê. Her wisa li taxa Cober û di nava pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem avêjtoka rejîmê kampa El Yermûk topbaran kirin Di nava pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de. Îro danê vê sibê hêzên rejîmê bi mûşekan êrîşî sêgoşeya cografî ya di navbera bajarên Der'a Quneytra û Rojavayê Gundewarê Şamê kirin. Her wisa Odeya Nûçeyên Leşkerî ya Başûrî Şamê da diyarkirin ku pevçûnên tund bi çekên giran li Eniya El Sultanê û Girê Fatime û El Şehem û navçeya Dêrmakir qewimîn. Di heman dema ku hêzên rejîmê û milîşeyên Îranî hewl didan ku derbasî wan deveran bibin. Hevdem li rojavayê gundewarê Şamê li navçeya Eyûba gelek ziyanên madî û canî gihan mîlîşeyên Hizbullah. Li başûrê gundewarê Der'ayê li bajarê El Hîrak tabûra Sisiya ya Artêşa Azad ragihand ku wan xefkek ji hêzên rejîmê de li nêzî lîwayê 52 a vedan û di encamê de bi dehan ji efser û leşkerên rejîmê hatin kuştin û hate zanîn ku pevçûnên tund li kevîka wî lîwayî qewimîn. Her wisa li rojavayî bajarê Inxil, Artêşa Azad di operasyonekê de di lîwayê pazdan de avahiyeke leşkerî ya rejîmê teqandin û di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Li rojavayê gundewarê Helebê Odeya Operasyona Rêzgarkirina Helebê ragihand ku piştî wan deverên li rojavayê gundê Başkûy kontrol kirin, bêtirî 20 ji leşkerên rejîmê û milîşeyên Şîî hatin kuştin. Her wiha ketîbeyên Artêşa Azad yên li başûrê Helebê ragihandin ku çar leşkerên rejîmê hatin kuştin di dema ku wan hewl didan ku derbasî gundê Başkûy bibin. Di heman demê de tabûra Şazan ya Artêşa Azad, xalên rejîmê yên li taxa El Xalidiyê bi topên cehennem armanc kirin û gelek ziyanên madî û canî gihandin wan. Li bajarê Dîrikê û beşdariyeke baş ji welatiyan li navenda Osman Sebrî ya Partiya Yeketiya Kurd li deryayê fîlmekê bi navê Bê Kes hate pêşkêşkirin. Fîlm bi alîkariya Yeketiya Xwendekarên Demokrat hate pêşkêşkirin û tê de li ser rewşa azar a şer ronî hate kirin. Kaka, pasaport çi ye? Pasaport defterekî biçûk e. Resmî xwe tu nayê, xwe tu nayê, bavk tu teman tî li ser e. Wela xwe yo bavk me niye. Bika te bes nayê xwe tî li ser be. Li bajarê Eyntabê ya Tirkî penaberên Sûrî yên jin pêşengehek derbarî karên destan li dar xistin. Nûçegîhanê me Îmad Kurdo tevlî vê pêşengê bû û ev rapor ji me re amade kir. Li bajarê Entabê û li dibistana Îmam El Xetîb a ku bûye dibistaneke ji şagirtên Sûrî re pêşingeheke karên bi dest ji hêla hin jinên Sûrî ve li dar ket bi navê El Ena. Armanca vê pêşingehê alîkariyeke ji jinên bî yên Sûrî re û wisa bi piştgiriya çend sazî û rêxistinên Sûrî yên serbixwe ve ev pêşingeh li dirêjahiya du rojan li dar ket. Li vir çar beş hene, beşa nîgarên hunerî, beşa mozayîkê, beşa karên heriyê û beşa nîgarkêşiya li ser devan. Armanca me ji vê pêşengehê karên jinê pêşkêş bikin da alîkariya wan bibe û bikaribin xwe bi xwe xwedî bikin. Jinên beşdarbûyîn di wê de xwestin ku bibêjin ku jina bî ya penaber dikare karê xwe bi destê xwe bike û di rewşeke xirab de ji hêla aborî ve nemîne. Mebest ji vê pêşengehê ku jinên bî bikaribin xwe û zarokên xwe xwedî bikin û jiyanek baş bijîn bi karên destên xwe di vê xerîbiya wan de. Jineke Kurd ji Efrînê di vê pêşengehê de beşdar bû û karên nîgerkêşiya li ser depan pêşkêş kir û wisa jî xweste ku bêhtir piştgirî ji wan re bê da karîbin xwe di pêş bixin. Min dixwest ev vê meredê muşareke kim. Bila xelk zanibim em çi dişixulin. Hem îşa ê em kirî bes Tirkiyê zanin, Sûriyê nizanin. Suubet cem me heye ino suubet temwîl. Em dixwazin mumewîl hebe, em dixwazin suubet teswîq jî heye. Dilê min dixwaze em jinê Sûrî kî vî îşî zanin û pê bişixulin. Kesên ku hatibûne seredana vê pêşengehê ji wê razî bûn û xwestin ku bi rastî ew jî alîkariyek ji van jinan re be. Karekî gelekî baş e, ez spasiya wan dikim. Em weke saziyên civaka sivîl dixwazin ku rola jinê di avakirina civaka Sûriya pêşerojê de hebe. Ez hêvî dikim ku xebatên wisa di hundirê Sûriyeyê de jî li dar bikevin. Sûriyê li dervê welêt hewl didin ku jiyaneke nû li gorî rojeva xwe ava bikin û li hêviya çarenûsa xwe ne a ku hêj ne diyar e. Îmad Kurd Orient News, Entab. Belê temaşevanên hêja li navçeyên Kurdî li Sûriyê me çend çalakî û kurtenûçe ji we re berhev kirine em bi hev re temaşe bikin. Di çarçoveya kar û xebatên avakirina komînan de, Tevgera Ciwanên Şoreşger a bajarê Girkê Legê li taxa Şehîd Xebat a Rojhelat, civîneke berfireh ji ciwanên bajêr re li dar xist û di civînê de rêveberên komînên taxa Mistefa Elî û bi dehan ciwan amade bûn. Komîseriya Bilind a Hilbijartinan a Kantona Cezîrê, navên namzetên ku dê beşdarî pêşbirka hilbijartinên encûmenên şaredariyan ên herêma Cezîrê ya di sêzdeh Adarê de bibin, di lîsteya destpêkê de eşkere kirin. Endamên jin ên Şaredariya Gel a bajarê Amûdê, bi helkeftina heştê Adarê Roja Jin a Cîhanî, peygerek mezin amade kirin. Peyger wê di heştê Adarê de were danîn. Li Amûdê û Serêkaniyê, korsên hunerî wê bêne dayîn. Her wiha di çarçoveya van korsan de wê dersên mozîk, şano û resim bêne dayîn. Bi Rêveberiya Perwerdeyê ya Serêkaniyê, cara yekemîn bawernameyên bi hersê zimanên fermî yê Kantona Cezîrê li ser şagirtan belav dike. Navenda Zimhêrê ya bajarê Hesekê ya girêdayî Desteya Zimhêrê, 850 tûrên nan ji koçberên gundê Til Temir re şandin. Tevî şer û pevçûnên dijwar ku li deverên li derdora bajarê Til Temir rû dide, hemû saziyên xizmetguzariyên ji bo peydekirina peydeviyên welatiyan, kar û xebatên xwe didomînin. Li herêma Kobanê piştî rêzgarkirina navenda bajêr û ji nû avakirina jiyanê, di warê çand û hunerê de jî xebat dîsa hatin destpêkirin. Xebatkarên çand ji bo cejna Newrozê amadekariyên xwe dikin. Piştî destpêkirina xebatên jinûavakirina Kobanî û bangehên alîkariyê, seredanên herêmê û piştgiriyê didome. Ji bajarê Stenbolê yê Tirkî jî şandeyek ji Sandîka Karkerên Avahiya Tirkiyê hate herêmê. Li herêma Efrînê ji cotmeha 2014 ve heta niha 15 komînên xweser ê jinan hate avakirin û tê de bi dehan jin cihê xwe digirin û xebatên bênavbera didin meşandin. Bi armanca gotûbêjkirina çawaniya kar û hevkariya Encûmena Lihevanînê ya bajarê Girkêlegê, civînek ji komîteyên lihevanînê û dadgehên gel re li dar xist. 40 endamên Komîteya Yekîtiya Star a Dirbespiyê bi armanca gengeşekirina rewşa berhemên çandiniyê û mijarên aborî yên girêdayî jinê li navenda Yekîtiya Star civînek xwe li dar xistin. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyê. Li Til Temir YPG çend gundan azad dike û li herêma Til Hemîsê pevçûnên dijwar di navbera DAIŞ'ê û şervanên YPG'ê de. Li Rojavayê Kobanî DAIŞ li bajarokê Şêxler navend û malên welatiyan diteqîne û grûpa çaremîn a pêşmergeyan diçe Kobanê. Li navçeya Xazir li nêzî Kerkûkê firokeyên şer çekdarên DAIŞ'ê bombebaran kirin û qedexeya pkk dikeve rojeva civîna parlamentoya Almanyayê. Bi vî awayî temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bultena xwe ya îro. Heta siba her şad û bextewar bin.